Rojeva Mexmûrê. Ji bernameyê Rojeva Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê behsa şewatên li Bakurê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê rû didin, sedema wan şewatan û siyaseta ku bi wan şewatan re tên meşandin bi mêvanê xwe re binirxînin. Mêvanê me yê vê bernameyê jî Hevşaredarê Wargeha Mexmûrê Edban Yilmaz digel me û bi xêr hatin. Spasiya we dikim. Em ji destpêkê de bi navê Wargeha Mexmûr û Hevserokê Şaredariya Wargeha Mexmûr spasiya Radyoya Dengê Gel dikin. Belê heval Edban beriya çend heyvan Serçete Erdogan serdana Bexda û Hewlêrê kir. Piştî wî di Başûrê Kurdistanê de hewayekî ya êrişekî nû belav bû û di gelek televîzyon û ajansên girêdayî dewleta Tirk û PDK'ê de propaganda hate kirin. Lê piştî wê hema bêje her roj bazar û çavkaniyên aboriyên gelê Başûrê Kurdistanê bi awayekî guman dişewitin an jî tên şewitandin. Gelo li gor we ti girêdanbûna şewitan bi dewleta Tirk û PDK'ê ve heye yan na? Em di serî de silavên germ ji hemû gerîlayên serê çiyan de yê ku li kozikan de li ber xwe didin û hemû girtiyên zindanan yên azadiyê dikin û berxwedana wan ji dil û can silav dikin. Wek tê zanîn ev siyaseta heya Erdogan hatina Iraqê dixwest ev şerê li hemberî gelê Kurd yê gerîlayên azadiyê dixwest weke dewleta Iraqê jî tevlî vî şerî bikitin. Hem di hêla siyasî de hem di hêla eskerî de hinek hevdîtinên xwe pêk anîn. Lê wekû diyar bû dewleta Iraqê ji tişta dixwest dest nexist Erdogan. Ji ber wê hinek tengezoriyên xwe çêbûn. Û hemû hêlan de mesele êrişên di milî psîkolojî de, di milê şer de, di hemû aliyên Başûrê Kurdistanê de ji Silêmanî bigire gelek cihan mesele rêveberiya Silêmanî jî tê tehdîdkirin. Evane hemû ji hevdu neqotin. Piştî ku tengasiyek wisan hat jiyankirin, Erdogan tişta ku dixwast yanî operasyonekî wisan li ser Başûrê Kurdistanê bi giştî dagir bikit, desteka dixwast piştî ku ji Iraqê wernegirt, mecbûr bû ku di aliyê hinek Taktîkên nû yên şer weke mesela talankirina xwezayê di milê çiyayên Kurdistanê de hemû rojê em dibînîn ev çiyane tên bombebarankirin, xwezaya Kurdistanê tê şewitandin û bi heman şeklî di Duhokê mesela cihên bazarên giştî, bazarên gel hemû hatin şewitandin û gelê gelê sivîl bû mexdûrê vê siyasetê. Di heman demê de li Hewlêr jî ev şewat dest pê kir. Bi şekilkî giştî yanî wek dewleta faşîst eger kurdek li ku derê bitin weke dijmin ji xwe re dibînitin. Ji wî re ferq nakitin kîjan kurd bitin ama her dawî de weke dijmin ji xwe re dide diyarkirin. Ji ber ku temelê dewleta tirk li ser îmha û înkar û tunekirina gelê kurd hatiye çêkirin. Her çiqasî hinek partiyên Başûr yanî bi navê Kurdîtî ketin xizmeta dewleta Tirk de weke PDK, xwestin ku di vî şerî de cih bigirin lê ji ber sekna gelê Başûr, gelê Soran û Behdînan rastî ji dewlet PDK mecbûr bû ku xwe şûnde bikêşit. Ev ji cihê keyfxweşî ye ku gelê Başûr nebûn aleta destê dewleta Tirk û PDK'ê. Yanî di dîrokê de ji dema mirov temaşe dikitin gelê Başûr hem Soran hem Beadînan di hêla berxwedaniya xwe de, di hêla serhildaniyan xwe de tên têt zanîn û avane ji yanî em weke Tevgera Azadiya Gelê Kurd gerîlayên azadiyê ne tenê ji bo Bakur vê micadeleyê didin, heman demê de Xaka Kurdistana Başûr jî diparêzin, ya Rojava jî, Rojhilat jî, yanî ji kîjan alî ve êrişek bêtin, gerîlayên Kurdistanê li wê derê bi fedayane li beramberî wan êrişan disekinit. Ev bi salan e ev tişt xwe daye îspatkirin û herî dawî jî ev Yanî şixulandina çekên kîmyawî li çiyayên Kurdistanê li hember gerîlayên azadiyê. Her wisan têkçûna dewleta Tirk ya di hêla teknîkê de ew. Ewa ku ewqas Erdogan pişta xwe pê germ dikir, digot yanî êdî artiq ez ê bi dronan, bi hawa savunma sîstemiyên ku ji xwe re çêkirî, dixwest îrada gelê Kurd, îrada gerîlayên azadiyê bişkênit. Lê gerîla bi çalakiyên baş yanî bi taktîkên baş yanî bi weke gerîlayên serdemê bû bersiva van tiştan û niha ji ew hawa savunma sîstemiya gerîla hatî avakirin, em weke gelê Kurd pê keyfxweş în û ji bo me moralekî mezin e. Yanî êdî ew daxwaza Erdogan jî êdî bi cih nehat. Yanî vê sedemê de Erdogan piştî ku tengasiyekî wisan, Dema mirov berî xwe diditinê li Bakurê Kurdistanê di aliyê barajan de, yanî evane talankirina Kurdistanê esas digirin û di heman demê de niha jî şewitandin dest pê kiriye. Li Başûr, li Hewlêr we bazarên giştî hatin şewitandin, li Duhokê bazarên giştî hatin şewitandin, niha jî li Mêrdînê, Amedê, yanî ev talana ku di navbera heşt gundan de hatî şewitandin bû sedema şehadeta Yanî gelek însanên me. Ev e ji yanî cihê xemgîniyê ye. Eyr her tişt ji aliyê bi zanabûn. Ev ji taktîkek yê şerê qirkirinê ye li hember gelê Kurd û hereketa Kurd dixwazin bidin meşandin. Belê spas dikim. Hevala Diban ne tenê başûrê Kurdistanê, niha bakurê Kurdistanê jî tê şewitandin û gelek kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Gelo hûn şewatên li bakurê Kurdistanê bi çi ve didin girêdan? Yanî em vê şewata hatî kirin li Mêrdînê heta Amedê bi wî sedama şehadeta yanî 15 însanî me yê sivîl destpêkê de em sersaxî ji wan malbatan re dixwazîn û şifayê ji birîndaran re dixwazîn. Rastî ev awayekî î talankirinê ye. Ji ber ku dewleta Tirk ya faşîst êdî li herêmên me mirov bêjit Kurd lê jiyan diketin, doxayê talan diketin, xwezaya ku heyî dixwazitin tune biketin. Ev ji dihêlit yanî bi şeklê şewatê. Ev şewata he ji çiqas mirov bêjitin bi şeklekî giştî yanî weke dewlet ji di vê derî de bêdengiyek hat jiyankirin. Yanî ne di hêla hewayî de ne di hêla bejahî de tu beşdarbûnek ya ji bo tamirandina vî agirî nehat kirin. Ev agir yanî belkî di demê pêş de li hinek cihên dî jî rû biditin. Ji ber ku mirov wextê temaşe dike li Başûrê Kurdistanê ew Şewitandinên heyî derbasî Bakurê Kurdistanê bû, ji Bakur jî êdî yanî cihên ku gelê Kurd lê niştecih in, debara xwe ser jiyana xwe ser derbas dibikin, keda wan ya salane tê de tê jiyankirin, bi tunebûnê re yanî bi şewitekî wisan re bû sedemî windahiyek mezin hem di hêla canî de hem di hêla madî de yanî ev windahî rastî ji Bi tu şêwen şikilgî mirov dikare bêje şikilgî ê qetilkirina xwezaya Kurdistanê û dixwazin ku îradeya gelê Kurd ya heyî bidin tirsandin yan jî bidin sekinandin. Mirov dikare wisan binirxîne. Belê spas dikim. Hevala dibin gelek kesan ev şewitandinên Bakurê Kurdistanê weke tolhildana binketina AKP'ê ya ji hilbijartinên herêmî ve dan girêdan. Gelê li gor we destê nijadperestan di van şewitan de heye yan na? Belê rast e. Yanî dema mirov temaşe dike li hilbijartinê Sûriyekê Adirê de yên hatîn kirin de binketina AK Partî MHP yanî ev bû sedem weke îqtidar weke dewlet kete tangosiyekî wisan îdî yanî nikare ji nav der biçe. Dema mirov temaşe dike ji sedemê windakirina xwe weke gelê Kurd dibîne. Ji ber ku gelê Kurd bi wan da windakirin. Yanî ev akp, MHP li hemberî şaredariyên me, yanî ew şaredariyên ku weke dem Partî hatîn standin, dixwaze bi şiklê qeyûman, yanî me dît ew windahiya xwe tehemul nekir, di heman demê de xwest li Wanê qeyûm bavêje. Ji ber ku li Wanê dîrok hat nivîsandin, yanî gelê Wanê rastî ji Di vê hilbijartinê de dîrok nivîsandin, yanî weke faşîsta akp, MHP ji wir dan xelaskirin. Ew ji tabî hezim nekirin. Dixwestin qeyûm bavêjin ser îrada gelê Wanê. Lê berxwedana gelê me yê Wanê û welatparêzên Kurd û dost û hevalên gelê Kurd bi berxwedana wan dewleta Tirk mecbûr kir ku akp, MHP gav şûnde bavêje û dîsan gelê Wanê li îradaya xwe xweyî derket. Lê mixabin piştî demekê dîsan li ser şaredariya Colemêrgê rabûn hevserokê şaredarî girtin û di heman demê de qeyûm avêtin. Niha ji bi şikilgekî dagirkerî yanî şaredariya Colemêrgê dagir kirîne. Weke nenaskirina îradeya gelê Colemêrgê, nehezimkirina îradeya gelê Coremêrgê. Lê ew çiqasî wan tundûtûjî li ser gelê Kurd de bêt, gelê Kurd jî bi îradeyekî ji pola yanî wê bersiva wê biditin îşala yanî nahêlit jî bi weke dewlet bigihin wê hedefa xwe hem AK Partî hem jî MHP. Gelek siyasetmedarên Kurd dema mirov temaşe dike bi navê daweya Kobanê yanî ew jî weke kompazekê ye. Mirov nikare di vê siyaseta heya qirêj ya li hemberî gelê Kurd tê meşandin di aliyê şewatê de, di aliyê daweyên weke tu bêjî hikimên hikimkirinên siyasetmedar îradeyê gelê Kurd mirov nikare vana ji hev du qut bike. Dema mirov temaşe dikit li Kobanê, daweya Kobanê de gelek siyasetmedarên Kurd hatin girtin. Îradeya gelê Kurd gelek kes hatin girtin û ewane ji hinek ji wan hatin hikimkirin. Kesên weke Selhedîn Demirtaş rastî ji weke pêşengek yê civakê têt naskirin. Pêşengek yê partiyên siyasî yê gelê Kurd weke îrade dihat naskirin. Hikimkirina wan ji yanî ewane ji hemû bi hevdu ve girêdayî ne. Lê ew îradeya gelê Kurd ya di hilbijartinê de dayî nîşankirin êdî bi yanî dewlet jî gihişt wê qenaetê êdî gelê Kurd ne Kurdê berê ye. Ji saya rêxistin û keda şehîdan û keda serokatiya me gelê me gihiştiye wê astê êdî yanî tu neheqiyê ne yê dewletê ne ji tu dagirkeriyan li ser xwe qebûl nakin, li ser cografya xwe jî qebûl nakitin. Ew windahiya heyî yanî îşala dê bibe sedemê ji binî îdî AK Partî. Gelek partiyên weke AK Partî rabûn yanî temelê xwe li ser dijminahiya gelê Kurd ava kirin. Yanî xwestin gelê Kurd, hereketa Kurd bidin xelaskirin. Lê dema îro mirov temaşe dike ew partî û ew rêxistinên ku li ser wî hedefê kar dikirin îro navê wan ji ketiye yanî çuplixa dîrokê de navê wan tu cihan nemane lê rêxistina me û gelê Kurd her ku diçe mezin dibe êdî bûye îradeya milyonan. Ev ji yanî cihê keyfxweşiyê ye di van hilbijartinan de. Yanî gelê me yê Bakur îradeyek rast dan nîşandan û li siyasetmedar û li hevserokên xwe jî xweyî derdikevin. Hêvîdar in ji îro şûn de jî hîn bêhtir li hevserok û şarewaniyên xwe li îradeya xwe xwedî derbikevin. Ew windaya ku hatî jiyankirin weke tol dibînin. Yanî tola xwe ji gelê Kurd rakin. Yanî ev ne tesadufî ye. Eger îro mirov berê xwe bide tê li çiyayên Kurdistanê çekên qedexekirî li ser gerîlayên azadiyê dide şixulandin. Di heman demê de li çiyayên Kurdistanê ew daristanên wê hemûyan dişewitîne. Yanî evane hemû ne ji hev du qut in. Ji ber ku wek gelê Kurd bi îrade dibînitin. Ev îradeya he jî dixwaze di hemû hêlê de, di hemû di milê psîkolojîk de, di milê cografîk de, di milê yanî hemû hêlan de êriş dike ku vê îradeya heyî bifetisîne. Lê ew bi xwe yê bifetise ji ber ku binketina heyî weke dike malê gelê Kurd. Dibêje yanî wek gelê Kurd bûye sedem ku îro winda kiriye. Ew ji yanî ji bo me wekî gelê Kurd em wek kêfxweşî dibînîn ku îqtidarên ku temelê xwe li ser dijminahiya gelê Kurd didin avakirin yanî bi îrada gelê Kurd dawî li wan tê. AK Partî jî yek ji wan îqtidaran e AK Partî MHP. Yanî hêdî dema îqtidara wan ya dawî hatiye. Ev ez bawer im înşallah dê bibit hilbijartina wan ya dawî. Ew jî dê wek îqtîdarên berê dê biçin yanî êdî artiq navê wan li ti cihan ji nomênitin, serketin dê her ya gelê me bitin. Belê spas dikim. Hevala di wan dema ku şewat rû daye heta ku hatî vemirandin tu dewlet li holê nebû û tu alîkarî ji kurdan re jî neçû. Ew qas kesên jiyana xwe ji dest dan û xweza şewatî jî çapemenî dewleta tirk behsa vê yekê jî nekir. Me tu xwezaperest û lawirperest jî li wê qadên ku şewatiyê nedîtin. Ev nêzîkatiya ku li hember Kurdan tê kirin hûn vê yekê çawa dibînin? Ê dema mirov temaşe dike yanî ev ne cara yekem e. Wisan dema gelê Kurd di qetlîaman re derbas dibe yan ji di bûyerên em bêjin ê jeolojîk ê cîhanî re derbas dibe ji her wisan hêlane tune yanî dewlet vane bi tenê dihêle. Yanî evane me di salên pêş de jî jiyan kirîn. Wek deprema Wanê wextê hatî jiyan kirin dîsa bi sedan însanên me bûn mexdûrê wê tiştê heta niha jî weke dewlet tu arîkariyek bi wî gelî re nehat kirin. Îro ev dîsa şewata hey hatî kirin bi zanabûn e. Yanî bi zanabûn ne di hêla bejahî de ne di hêla hewayî de tu destegek tu arîkariyek ji bo vemirandina wî agirî nehat dayîn. Her çiqasî basinên Tirkiye jî ne bi yanî ser mijarekî wisan sereke ku bibe mijar her kes destê xwe bavêjit arîkariyê û li hawara wî gelî biçitin. Tenê di aliyê partiya me yane weke Dem Partî û gelê derdor, gundî derdor derman, ewana bi xwe li hawara xwe çûn. Yanî weke gelê Kurd bi xwe êdî gihiştin wê eydiyê. Ji gelê Kurd zêdetir kes ne dostê Kurdan heye ne ji yanî dikarit birînên gelê me bidit pêçandin. Wek cihekî afetê jî nehat diyarkirin. Yanî li doxaya Tirkiye û dewletên heyî de dema cihek yanî bi karasetên cografîk re tê yanî weke karasetekî afat tê jiyankirin. Ji bo hem arîkariya hem mexdûriyeta hatî jiyankirin derbas biket hem ji yanî di hêla hem çi hêla madî çi hêla madewî manewî de be. Ev tiştane ji ji aliyê dewletê ve nehatin girt nehatin esas girtin. Tenê ew gundîn derdor yanî dema mirov berê xwe diditinê di navbera heşt gundan de ev hagir hatiye pêxistin û wisan bilav bûye yanî kes êdî hawiş kesê nemaye. Evane tenê agirên wisan ji ilek îmkanekî mezin hem ji hewa de hem ji erdê ve dikarit mudahle bêt kirin. Lê mixabin wek dewleta Tirkiye tu arîkarî yan ji tu hêviyek neda wî gelî ji bo tamirandina wî agirî. Yanî em dev jê berdîn li hawarçûyînê. Yanî weke xemgîniyek ji neanîn ziman. Yanî ji hemû qedemeyên dewletê vê jî yanî wek dibêjî avane keyfxweşî yanî weke ji xwe re keyfxweşiyekê dibînin. Ji ber ku dema mijar dibe Kurd her kes bêdeng e. Her kes guhê xwe digiritin. Yanî ji qetilkirina Kurdan re, ji talankirina cografya gelê Kurd re her kes bêdeng e. Ev ji yanî rûreşiyek ya dewletên heyî ye, yanî ya rêvebirên dewletên heyî ye. Ev ji rûreşiyek ya wan e ku ev zilma di sedsala 21an de li ser gelê Kurd tê meşandin. Mixabin hemû ji bêdeng in. Yanî hemû ji vên kiryarên dewleta Tirk yên da li ser gelê Kurd dide meşandin de bêdeng in. Gelek dîmenan de ji derket yanî hezaran lawirên yanî în xwezayê tê de talan bûn. În gel ji tê de talan bûn. Ema mixabin ne ji lawirparêzan ne ji yanî Xakparêzan kes li vê bûyerê xweyî derneket. Yanî her tişt daxuyaniyekî ji nehat dayîn. Yanî ev talankirina vê xwezayê, talankirina van heywanên ku tê de jiyan dikin, yanî ew lawirên ku tê de jiyan dikin bi sedan lawir telef bûn. Evane yanî dema min got mijar dibe Kurd û Kurdistan, cografya gelê Kurd her kes jê re bêdeng e. Ema dema di dîrokê de mirov temaşe dike li kîjan cihê çi çêbîbit gelê Kurd destê xwe yê arîkarî çi madî bi çi manewî bi li hawaran çûne. Belê gelek spas dikim. Hevala min ji saetên agir dest pê kir û heta niha siyasetmedar û parlamenterê Dem Partiyê li cihê şewatê ne û mil bi milê gelê xwe re Kurdistanê diparêzin. Hûn vê sekna Dem Partiyê û siyasetmedarên me yê Kurdan çawa dinirxînin? Di rastî di wî milî de ji dema mirov temaşe dike xwedî derketina gelê xwe weke Dem Partî berpirsyarên me û di heman demê de parlamenterên me li gelê xwe xweyî derketin cihê serbilindî û cihê şanazî ye û di heman demê de erkek î wan î dîrokî ye. Yanî em di wî alî de spasiya xwe ji wan re rê dikîn. Yanî partiyek em bêjîn weke dem Partî tenê dem Partî dikare birînên gelê Kurd yanî bipêçe. Ji ber ku ew ji jana gelê Kurd xuliqiye, ji êşên gelê Kurd xuliqiye. Ew dizanit ku gelê Kurd çi jiyan dike, çi jiyan kiriye. Ji ber wê çendê yanî em wan rastî ji cihê taqdîrê ye di wan di kêm derfetî û nebesiyên xwe de ji di hemû aliyan de dixwazin ji gelê Mêrdîn û Amedê re bibin bersiv û li hawara wan çûne. Ev care yekem jî nînin. Yanî di demê erdhejên hatîn jiyankirin de dîsan di heman demê de tenê parlamenterên Kurd û xebatkarên Kurd û rêxistina me li gelê me xweyî derketiye. Ji weke dewlet ti hîviyekî yê me jî nînin. Em bêjin dewlet dê bêt xwe lê xwedî derbikevit. Na, tu beklentiyek wisan yê me nînin. Yanî di heman demê de em hîviyek me heye tenê di aliyê parlamenter û hevserokên şaredariyan ve nehêt hêlan. Yanî karsazên me, însanên ku kar destê wan de, însanên ku wek bêjim eşîrî bi di hemû hêlan de jî avane jî li vê gelê he xwedî derbikevin û van birînên heyî em bi hev re bidîn pêçan. Dema mirov temaşe dike piştî ku şaredariya Mêrdînê hat standin, yanî dîsa dem Partî bi ser xist, di heyva destpêkê de Yanî dewlet robê av û elektrîk li ser gel dan qutkirin. Yanî ev e bi xwe yanî dixwazin ku şarewaniyên me bêxi tangasiyê li hemberî gel. Yanî elektrîka ku ji ber deynê gel ve robê elektrîyekê ceyrana wan niha jiyan bê ceyran nabit. Tu ser gelekê ser yanî qut bikî Kesên karker, kesên ez bêjim cotkar elektrîka wan qut kirin, xwestin ku gel û hevserokên şaredariya Mêrdînê bênin beramberî hev. Ev e pîlanek î yanî tu bêjî wek anîna beramberî hev e lê Gelê me gihişt wê qenaetê ku ev e pîlana li hemberî şaredariyên me tên kirin. Yanî bi zanabûn di heyvekê de rabûn hem elektrîkên wan qut kirin, hem biçeyên wan qut kirin, hem bi sedan deyn ve ev beledî hêla bin şûn de. Ev ji gelê me gihişt wê qenaetê li şarewaniyên xwe xweyî derketin û cihê keyfxweşî ye dema mirov dibînit Yanî siyasetmedarekî weke birêz Ehmed Turk di wî temenî xwe de li hawara gelê xwe çûyîn, li hemû îmkanên heyî xistina ji bo berjewendiyê wê civakê wî gelî, em hemû di wî alî de pê keyfxweş bûn. Yanî tenê di aliyê şaredariyên me yê Mêrdîn û Amedê de gereke neyê têlan. Hêviya me ji hemû şarewaniyên me yên ku dem Partî hene, hemû yanî rêxistinên me yên sivîl hene, hemû însanên ku bêjit ez însan im, ez heqê mirovan diparêzim, li vê karesata ku li ser gelê me de hatî bibin piştgirî û destegê bidin wan, kêm be ji hinek birînên wan em bi hev re bidîn pêçandin. Keda wan ya salan bû. Yanî ew gelê wê cografyê de jiyan dike dema mirov temaşe dike tenê jiyana wan li ser debariya cotkariya, ajaldarîya. Eva ji yanî bî nevê stratejiyek ya dewleta nû ye dixwazit ku wê cografya me de cotkarî û lawirvaniyê jî hêdî hêdî berteref bike bidit rakirin. Yanî bi awayê şewitandin, bi awayê talankirin, bi awayê tirsandinê dixwazin van tişta li ser gelê me bidit meşandin. Lê gelê me ji di rastî di wê ferqê de ye û dê van lêstok û hemû leyîstikên ku li ser wan tê meşandin dê vala bên derxistin. Belê spas dikim. Hevala dibin em dibînin ku gelê me yê Bakurê Kurdistanê xwedî li Kurdistanê derdikeve û pêşiya şewatan digire. Lê mixabin ev yek li Başûrê Kurdistanê nîne. Gelê Başûr li hember van şewat û êrişan bêdeng e. Li gor we sedema van bêdengan çi ye? Yanî evaha dema mirov bigire de ji rêveberiya wan tê. Ji PDK'ê dît. Ew baskêya ku li ser gelê Başûr dide meşandin, ew têkiliyên xwe yê dewleta Tirk aniye wê astê, yanî êdî eger mirov temaşe bike li qelekî wek dibêjî sembola gelê Kurd e, beyraqa Tirkiye lê dan, ev bi xwe teslîmiyet e. Yanî ev bû sedem ku gelê Başûr Ne yanî gelekî wisan tu bêjî bê îrade ye an ji ne di zanabîna wê de ye. Lê rêvebirên weke partiya heyî, partiya ku niha rêveberiya Başûr dikit PDK, yanî bi xas mala Barzan rastî ji di vî alî de nahêlit. Yanî hemû hêlan ve zulm û te'dahiyek li ser gelê Başûr daye meşandin ku naxwazitin gelê Başûr li hawara hîç cihekî rabe. Tenê ew kurdekî mirî dixwazitin. Kurdekî weke dewleta Tirk dixwazitin. Dewleta Tirk an ji Erdogan çi telîmatê bidit wan, ewane wek waliyên wan bi cih tênin. Piştî ku yanî ewqas dam û dezgehên îstixbaratî, ewqas cihên leşkerî di Başûrê Kurdistanê de hatin kirin, ew çend dagirkeriya li milê Şêladizê û Zapê û wan cihane de hatî meşandin, yanî gelê Şêladizê me dît çi berxwedanek dan diyarkirin li hemberî van êrişan çawan sekinîn. Lê heta roja me yê îro jî mirov dema temaşe dike ev çend sal li ser wê berxwedaniyê re derbas bû, Hêj gelek însan aqûbeta wan ne diyar in. Yanî winda ne. Gelek însan di zindanan de di îşkenceyan re derbas bûn. Di gelek malbat mecbûrî koçberiyê kirin. Yanî ev ji bi xwe serê xwe yanî bi darê kurdan li kurdan dayîn e. Yanî niha tişta ku dewleta tirk nikare bike PDK wî li ser gelê kurd dike. Rastî yanî her Çiqasî mirov bêjitin nav şekil tenê PDK ye, lê di bin de dewleta Tirk e. Yanî ev zilma ku, ev tehdaya ku li ser gelê Kurd tê kirin, talana li cografya gelê Kurd tê kirin, bi tu şêweyî heta niha li Başûrê ji tu rêveberên Başûr yên PDK'ê me tu yanî daxuyaniyek nebihîstiye. Heta tu bêjî di aliyê şehmizarkirinê de. Ji ber çi nakin? Ji ber ku ji Erdogan Pişt de diçin. Yanî ew wek bes tenê menfîetê malbatî û difikirin. Tenê di aliyê dewletê de û mala Barzan de difikirin. Ev hinek dihêle ku mesela em bêjin gelê Başûr î serhildêr ê ku li beramberî van neheqiyan van zulmêt rabit ji ewane ji çawa niha dema mirov temaşe dike li Bakurê Kurdistanê Kesên welatparêz dema li hemberî sîstemê radibin, dema neheqiyekê dibînin an diêxin zindanê an jî mecbûrî koçê dikin. Heman sîstem niha li Başûrê Kurdistanê jî tê meşandin. Yanî dema mirov temaşe dikit an di zindanê de hemû ew aîleyên welatparêz, însanên welatparêz in hatîn girtin an jî mecbûrî koçberiyê dikit. Yanî niha dema mirov temaşe dikit li Başûrê Kurdistanê valatiya mirovan yanî koçek wisan tê di jiyan kirin evane çima direvin? Yanî Kurdistan wek gotina wan Kurdistanek azad hatiye çêkirin lê çima gelê Kurd niha li Başûr Yanî koçî Ewropa dibin, koçî welatên ji derve dibin. Yanî dema mirov temaşe diketin rojane dema yanî gemiyek li peravên Îtalya an jî cihekî noqî dibit, ji sadê heştêyê xwe xelkê Başûrê Kurdistanê derdikevin. Ciwan nemane di Başûr de. Bi sedan malbat yanî di wan avan de telef bûne. Evane Çimo yanî hemû jî ew eşîrên eşîrên di başûr de jiyan dikin. Ama çine ew jî ji ber zilma wan direvin. Yanî ji ber ku zilmek heye, xedrek heye, teedayiyek heye di başûrê Kurdistanê de, ew jî tehemula vê tiştê nakin. Yanî ev tişta hey heyî ne tenê talankirina Kurdistanê ye. Di heman demê de valakirina Kurdistanê jî niha em jiyan dikin. Niha dema tu temaşeyî Coğrafya Kurdistanê dikî ji sadê heştêyê xwe Kurd jê direvin, ji herêma Kurdistanê direvin, tenê niha Ereb tê de tên cihkirin. Ereb tên yanî her bi malê xwe bi, bi milkê xwe bi tê de cih dibit, ev jî wek guhertinek ya coğrafîk tê de têten jiyankirin. Belê em herî dawî banga we bigirin. Ji gelek rêxistin û saziyan banga xwedîderketina li xwezaya Kurdistanê çêbûn û banga alîkariya madî jî hate kirin. Her wiha KCK jî got divê gelê me tiştekî ji dewletê hêvî neke û bi xwe tişta pêwîst bike. Wek şaredariya Mexmûrê banga we çi ye? Divê gelê Kurd çawa xwedî li Kurdistanê derbikeve? Em jî weke hevserokê Şaredariya Wargeha Mexmûr û bi navê gelê Wargeha Mexmûr ji bo daxuyaniya hevserokatiya KCK'ê ya di derbarê gelê Kurd de hatî kirin em piştgiriya wan dikîn û di heman demê de daxwazek ya me jî weke gelê wargehê ew e ku em tu caran hîviyên xwe bi dijminê xwe ve girê nedîn. Em tenê weke gelê Kurd em li hawara hev dikarîn biçîn, li birînên hev du derman bikîn. Weke tê zanîn em jî weke gelê Mexmûr ev sih sal in ji ber zulm û tedahiya dewleta Tirk a faşîst ev sih sal in em di penaberiyê de li Mexmûr jiyan dikin. Her çiqasî em ji Bakur, ji Mêrdîn, ji Amedê, ji cihên xwe dûr jî bîn lê di heman demê de dilê me li gel wan lê dide. Yanî em bi dilê xwe li gel wan în. Di hemû aliyên di her çar parçeyên Kurdistanê de dema tengasiyek li ser gelê me de têt em weke gelê Mexmûr vê jiyan dikîn. Em wê tengasiya heyî yanî li ser xwe dihesibînîn. Em ji vir piştgiriya xwe heta dawî ji wan re radigihînîn. Çi hêla madî de bi, çi hêla manewî de bi û em ji Şehîdên ku di wê bûyerê de hatîn yanî jiyana xwe ji dest dayîn em wan bi rêzdarî bi bîr tênîn û sersaxiyê ji tevayî gelê Kurd û ji gelê me yê welatparêz re dixwazîn û em dibêjîn bila serê Rêber Apo sax be, serê gelê Kurd sax be. Ji birînê ji birîndaran re jî em silametiya xêrê dixwazîn. Hêvîdarîn ku di demek nêz de bigihin tenduristiya xwe ya baş û di heman demê de bangek ya me ji bo hemû karsaz û hemû kesên ku xwe xwe wekî mirov dibînin û xwe wijdan digîn ku li roja me ya îro de di aliyê madî û manewî de ji bit li gelê me yê Mêrdîn û Amedê xwedî derbikevin û vê yekê ji gelê Kurd wê îşala baweriya me heye wê pêk bênin û em ê weke gelê Kurd bi hereketa xwe re, bi doza xwe re bigihîn azadiyekê ku îro şûnde êdî tenê em dikarîn birînên hevdu bipêçîn û li hawara hevdu biçîn û bikorîn. Dîsa ji bi daxuyaniya KCK'ê hat diyarkirin ku weke gelê Kurd tenê xweyiyê me, rêxistina me û serokatiya me ye. Roja teng tenê ew dikarin li me xwedî derbikevin û eger ku îro em hene em weke Kurd xwe Tênîn ziman ji diaxivîn ji û jiyan ji dikîn ew ji ji saya serê şehîdan û keda serokatî û gerîlayên azadiyê ye. Dubare em spasiya hemû gelê xwe yê Bakurê Kurdistanê dikîn û di heman demê de li Gerîlayên azadiyê yên ku li kozikan de li ber xwe didin di jiyana wan de serkeftinê dixwazîn û hêvîdar în ku di demek Kurd e, yanî bibe di wesîleya azadiya fîzîkî ya Serok Apo. Em bi vê boneyê em dîsan dubare êşa gelê me yê Mêrdînê, gelê me yê Amedê û gelê me yê Bakurê Kurdistanê em parve dikîn. Em dibêjîn êşa we êşa me ye, em bi hev re hene û bijî gelê Kurd. Ji ber nexwendinê we em gelek spasiya we dikin. Spas xweş, em ji spasiya we dikîn, hîvîdarîn demek xweş me bi hev re derbas kir. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de behsa şewatên li Bakurê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê derdikevin, sedema wan şewatan û siyaseta ku bi wan şewatan re tê meşandin bi berfirehî nirxand. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe ya Rojava Mexmûrê, heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de, dem baş. Rojeva Mexmûrê.